Hûn gudariya Radyoyê Erya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bixêr gudarên delal. Radyoyê Erya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera eryateze nuqte com. Îro şemî ye 26 ê Adarê ye. Gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Rewşa li Bakurê Kurdistanê. Piştî rojên 13 û 14 Adarê li Şirnax, Nisêbîn û Geverê qedexeya çûyîn hatinê ji aliyê hikûmeta Tirkiyeyê ve hate ragihandin û operasyonên ewlekarî û leşkerî dijî endamên rêxistina YPS yên li ser pkk dest pê kirin. Şer dijwar bû û her rojê nûçeyên kuştin, birîndarkirin û wêrankirinê têne ragihandin. Li gor tora medyayê ya civakî hate gotin ku roja 19 Adarê nûçeyek belav bû ku artêşa Tirkiyeyê çekên kîmyayî li Gevera Colemêrgê bi kar anîne û nêzîkî 40 kesî jiyana xwe ji dest dane. Parlamenterê HDP'ê ya Colemêrgê Nihat Akdogan jî ji çapemeniyê re diyar kir ku wî derbarê nûçeyên bikaranîna çekên kîmyayê û mirina nêzîkî 40 kesî çend caran telefona Qaymeqamê Geverê kiriye lê qaymeqam bersîv nedaye. Derbarê vê nûçeyê mirina 40 kesî bi gazê, parêzgehê Colemêrgê daxuyaniyek da û ev bûyar red kir. YPS di malbera xwe ya fermî de destnîşan kir ku hêzên van li Geverê pênc û li Nisêbînê heft leşker û polîsên Tirkiyê kuştine. Ragihandina ser bi hikûmeta Tirkiyê jî daxuya kirin ku polîsek û du leşkerên van Nisêbînê hatine kuştin û sê jî birîndar bûne û hêzên dewletê hejmarek şervanên YPS'ê kuştine lê tu hejmareke zelal nehate dan. Amedê li gorî medya Tirkiyeyê li taxa yan şeherê di navbera hêzên ewlekariya Tirkiyeyê û grûpek çekdar de şer derket û her çend ambûlansên dewletê çûbûne cihê bûyarê lê heta niha derbarê hejmara kuştî û birîndaran tu daxuyanî nehatiye dan. Lê belê tê gotin ku ev grûp ser bi rêxistina YPS'ê ne. Colemêrgê welatiyên beşdarî çalakiyên Newroza ji aliyê HDP û DBP'ê ve hatî lidarxistin rastî êrîşa polîsên Tirkiyê hatin. Colemêrgê li gel biryar û qedexeya ya parêzgehê bajêr jî welatî li taxa Biçerê ji bo pîrozbayê Newrozê kom bû û agirê ceşnê wê xist. Parlamenterê Partiya Demokratîk ya Gelan yê Vanê Nadir Yildirim û hevserokên Şaredariya Colemêrgê jî li qada Newrozê amade bûn. Piştî demekê hejmara beşdariyan zêde bû û polîsan qada Newrozê dorpêç kirin û destûr nedan welatî derbazî qada ceşnê pîrozbayê bibin. Polîsan pişt re jî bi ava şit, guleyên plastîk û bombeyên gazî êrîşê welatiyên beşdarî ahengê Newrozê bûne kirin. Di êrîşan de xebatkarên Nawenda Çand û Hunerê ya Feqî Teyran hatin binçavkirin. Parêzgeriya Mûşê daxuyaniyekê de ragihand, çend deverên navçeya Gimgim, Kop, û Şeneyla wek herêmê ewlehî yên taybet hatine destnîşankirin û ev herêm di navbera yekê Adarê û 31 Adarê 2016 ji sîvîlan re hatine qedexekirin. Piştî salên nodî li Bakurê Kurdistanê herêmên ewlekarî yên serbazî dîsa di roja wê de ye. Ev yek bi xwe re metirsiyê li ser jiyana mirovan jî tîne. Dewlet hişyarî dide xelkên deverê ku li herêmên hatî destnîşankirin tev negerin. Hefteya borî li Dêrsîmê di encama operasyona hêz û polîsên Tirkiyeyê de heşt kes hatin binçavkirin. Ji binçavkiriyan şeş kes bi sebeba ku endamên YPG'ê ne hatin girtin. Hat zanîn heşt binçavkirên ku derxistin pêşberî dadgehê şeş jê hatin girtin, du binçavkirî jî bi şertê ku her roj îmzeyê bidin navendên ewlekarî serbest hatin berdan. Navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê di encama teqînekê de leşkerek hat kuştin û ne jî birîndar bûn. Navçeya Nisêbînê yê Mêrdînê ji roja 14 Adarê ve qedexeya derketina derve şer û operasyon didome. Li gorî medyaya Tirkiyeyê 23 Adarê danê sibê dema panzêreke hêzên Tirk derbazî taxa Dicle ya bajêr dibû bombek pê de teqiya. Li gorî agahiyan di bûyerê de herî kêm leşkerek hat kuştin û ne leşker jî birîndar bûn. Birîndar birin nexweşxaneya Nisêbînê. 24 Adarê jî Nisêbînê çar leşker û polîsek hatibûn kuştin. Li navçeya Gever ya Colemêrgê du polîs û leşkerekî artêşa Tirkiyeyê hatin kuştin û ne polîs û leşkerên din jî birîndar bûn. Li navçeyê operasyonê hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê berdewam e. Li gor agahiyan 23 Adarê di navbera hêzên ewlehî û hêzên Yekînayên Parastina Sivîlan de şer derket. Di encama şer de du polîs û serbazek hatin kuştin û polîsek û heşt leşker jî birîndar bûn. Polîs û leşkerên birîndar bir nexweşxaneyên Colemêrg û Wanê ve hatin şandin. Navçeya Geverê ji 13 Adarê ve derketina derve hatiye qedexekirin û hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê dest bi operasyonê kirine. Navçeya Liçe ya Amedê li Bakurê Kurdistanê êrîşî qereqola mermerê hat kirin. Di encama êrîşê de sê leşkerên Tirkiyê hatin kuştin û 22 leşker jî birîndar bûn. Êrîş 24 Adarê şev otomobîleke bombekirî pêk hat û otomobîla bomberkirî bi qereqola Mermer ya cendirmeyên Tirkiyeyê ve hat teqandin. Gor zanyariyên berdest encama êrîşê de sê leşkerên Tirkiyê hatine kuştin û 22 leşker jî birîndar bûne. Piştî teqînê jî şer û pêvçûn derketiye. Her wiha piştî êrîşê hejmareke zêde ya leşker û polîsan ber bi cihê teqînê ve çûn û derdora qereqola Mermerê ji aliyê hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê ve hat dorpêçkirin. Ji aliyê din ve Saziya Radyo û Televîzyona Tirkiyeyê her cure weşanên derbarê êrîşa li ser qereqola Mermer ya Lîçeyê qedexe kir. Balafirên şêr yên Tirkiyeyê şeva 24 Adarê parêzgehê Dihakê êrîşê karwanekê gerîlayên PKK'ê kirin. Gor agahiyan balafirên şêr yên Tirkiyeyê bi sebeba hebûna gerîlayên Partiyê Karkerên Kurdistanê sînorê ezmanî yê Başûrê Kurdistanê derbas kirin û çend cî parêzgehê Dihakê dane ber bombeyan. Balafirên şêr yên Tirkiyeyê va derdora gundê Kemeka bajarokê Mangêşk ya girêdayê navçeya navendî ya Dihakê bombebaran kirin. Gor zanyariyan di êrîşê de rakêtek nêzîkî gundê Kemeka ketiye. Heta niha zirarên êrîşan nayê zanîn. Moskov dibêje Tirkiye dijî Kurdan komkujî Sûriyê ya Amedê pêk aniye. Wezareta Derve ya Rûsyayê ji kanala RT ya Rûsî di bernameyê ser mijara Tirkiyê dijî Kurdan komkujî li kantona Sûrê ya li ser Amedê pêk aniye û pêwîst e lêkolîn û lêpirsînên zûtirîn dest pê bikin. Her wiha di vê navberê de Wezareta Derve ya Rûsyayê biriya berdevka xwe Maria Zakharova ragihand ku Moskov daxwaz dike ku ev komkujiyên dijî Kurdên Tirkiyeyê, Sûrî ya ser Amedê pêk anîne bixin bin lêkolînan û li gorî yasayên parastina mafên mirovan ser vê bê rawestandin. Piştî daxuyaniyên KCK û HDP yên Newroza îsal de destpêkirina pêvajoya aşitî û proseya çareseriyê di navbera Tirkiye û PKK de bûye mijarek germ ya rojevê. Lê belê ji bo destpêbûna pêvajoyê HDP û AK Partî mercên xwe hene. Li gorî HDP riya ji nû ve destpêkirina proseya çareseriyê bi dawîbûna desthilata Serokkomer Recep Tayyip Erdogan li ser hikûmetê ye. Partiya desthilatdar ya AK Partî jî bo destpêkirina proseyê çekdanîna PKK û bi dawîkirina xendeqan wek merc nîşan daye. Endamê Konseya Rêvebir ya Koma Civakên Kurdistanê Murad Karayılan bang li Serokkomer Erdogan kir û got, Ev amade ne ku di çerçoveya lihevkirina Dolmabahçeyê de dest bi gotûbêjan bikin. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demirtaş jî daxaftina xwe ya li ser meresîma Newroza Amedê de bang li hikûmetê kir ku dîsa ev vegerin proseya çareseriyê. Gor HDP derbarê proseya çareseriyê de di navbera hikûmet û Serokkomer Erdogan de nêrînên şev cida hene. Partiya Desthilat AK Partî jî dibêje, Riya vegera li ser proseyê cî bi cî kirina hinek şert û mercan ji aliyê PKK û HDP'ê ve ye. Parlamenterê AK Partî yê Mêrdînê Orhan Mîroglu jî ser egera destpêkirina proseyê çareseriyê li Tirkiyeyê got, Hem Kurd hem jî Tirk ji HDP'ê dixwazin ku ji bo ku zêdetir mirov nemirin xendekên li Sibînê bêne girtin, piştî vê yekê jî divê rêxistin di warê çekberdanê de raya giştî razî bike. Eger ku rêxistin were bêçekkirin û têkiliya wê ya digel proseya demokratîk bê avakirin dê hinek maf dîsa bên axaftin. Proseya ku di navbera hikûmeta Tirkiyê û PKK'ê de 2013 de dest pê kiribû ji ber pêvçûnan dawî hatibû. Çarşemî bi sê Adarê ser sînorê kantona Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê madeyên teqîner hat dîtin ku hewla derbaskirina wan bo nav bajarê Efrînê dihat dan. Gumrika Efrînê ragihand li gundê Qitme 1.5 ton madeya amonyum sulfat ku di çêkirina bombeyan de tê bikaranîn ser 30 torbe ku giraniya her torbeyê 50 kîlogram e desteser kirin. Li gor zanyariyan ev madeya teqîner di nav otomobîlekê ku ji Reqayê ve ber kantonê Efrînê ve birê ketibû hat dîtin ku di nav heriya pês û alavên malê de hatibûn veşartin. Endamê Rêveberiya Gumrika Efrînê dan zanîn ku wan pişt re ajoyan radestê hêzên asayîşê kir û otomobîl jî derbasî ber navenda Gumrika Efrînê kirin. Komkara Erebî dijî ragiyandina sîstema federalî Rojavayê Kurdistanê derket. Cîgirê Sekretarê Komkara Erebî Ehmed Bîn Hilê daxuyaniyekê de ragiyand, ev dijî ragiyandina Federasyona Rojavayê Kurdistanê ne û got, ev federasyon Sûriyê perçe dike û ev biryar zirarê digîne yektiya Sûriyê û ev wê biryarê red dikin. Encûmana Demezrînar ya Sîstema Federalî ya Rojavayê Bakurê Sûriyeyê hevdê Adarê li bajarokê Rîmêlan ya Kantona Cezîrê yê Rojavayê Kurdistanê konferansek rojnamevanî li darê xistibû û tê de baveyekê fermî avakirina Sîstema Federaliya Demokratîk bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ragiyandibû. Hikûmeta Sûriyê û dijberiya wê ragiyandibûn ew Sîstema Federaliya Rojava Bakurê Sûriyê nas nakin. Yektiya Niştimanî Kurdistana Sûriyê li hember sivikatî û bêrêziyên Serokê Şanda Dijberiya Sûrî Esed Zuabî dereqa Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bertek nîşan da û beşdarî danûstandinên Jenêvê de boykot kir. Serokê Şanda Dijberiya Sûriyê danûstandinên Jenêvayê de Esed Zuabî axaftinên kirêt gotibûn Kurdan û gelek sivikatî bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê û hêzên Pêşmerge yên Başûrê Kurdistanê kiribû. Esed Zuabî gotibû, Kurd berê xwe davêtin ber bextê Serokê Sûriyeyê yê berê Hafiz Esed da ku wan weke mirov bihesibîne. Lê niha zêdegaviyan dikin û li ser xwîna gelê Sûriyeyê federalîzmê û dewletê dixwazin. Zuabî her wiha behsa herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê jî kiribû û bajarê Kobanî wek bajarekî erebî bi nav kiribû û gotibû, Kobanî bi deh pêşmergeyan nehat rizgarkirin, belku çekdarên dijberî ev bajêr ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin. Esed Zuabî li ser nifûsa Kurdan li Sûriyê jî diaxive û tekez dike ku rejeyê Kurdan li Sûriyê tenê yek selef e. Axaftinên kirêt û bêrêziyên Zuabî rastî nerazîbûnên berfireh yên Kurdan hat. Hember van axaftinên Esed Zuabî, Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bertekek tund nîşan da. YNKS'ê ragihand ku ji ber van axaftinên sivik û bêrêzîn Serokê Şanda Dijberî, nûnerên YNKS'ê li Jenêvê beşdarî civîna ya Dijberî û nûnerên Netewayên Yekbûyî Stephen de Mistura nabin û van civîn boykot kirin. Roja Sêşemê 22 Adarê bajarê Brûksel paytexta Belcîka ku weke paytexta Yekitiya Ewropa û weke bingehê NATO û Parlamenê Ewropa tê naskirin, sê êrîşên xwekujî li hine cihên esas pêk hatin. Di encama van êrîşan de nêzîkî 34 kes hatin kuştin û 200 kes birîndar bûn. Teqînên Brûksel piştî girtina xwebendarê DAIŞ'ê Selah Ebdulselam Brûkselê ku weke kesekî giring yê rêxistî êrîşên Parîsê yên sala par tê dîtin pêk hatin. 22 Adarê dana sibê balafirgeha paytexta Belcîkê Brûkselê teqîn çêbû ji ber vê jî tewaya geştên balafirgehê hatin sekinandin. Gorî medya Belcîkayê di encama teqînê de herî kêm 11 kes hatine kuştin û 25 kes jî birîndar bûne, herwiha geştên balafirgehê jî hatine sekinandin. Hema vê rojê li Brûkselê piştî teqîna balafirgeha Zaventemê teqînek din jî çêbû. Tê gotin ku gelek kes ji ber vê teqînê hatine kuştin û birîndar bûne. Piştî van her du teqînan, nava bajarê Brûkselê stasyoneke metroyê ya nêzîkî avaya Yekitiya Ewropayê teqînek jî çêbû. Gorî agahiyan, di encama vê teqînê de jî herî kêm deh kes hatine kuştin û gelek kes birîndar bûne. Tê gotin ku ji ber giraniya birîna hinek birîndaran dibe ku hejmara kuştiyan zêde bibe. Wezîrê Karûbarên Hundir yê Belcîkayê Jan Jambon rewşa awarte ragihand û asta srêder seranserî welat derxist pileya çaran ku asta herî bilind e. DAIŞ'ê berpirsyartiya her sê teqînên paytextê Belcîkayê bajarê Brukselê ku di encamê de 34 kes hatin kuştin û weke 200 kes jî birîndar bûn, girte ser xwe. Ajansa Nûçeyên ya Amaq ku organa fermî ya DAIŞ'ê daxuyaniyekê de ragihand, Milîsên Dewleta Îslamî roja Sêşemê kemberên bombekirî û teqînerên din êrîşî balafirxanaya Brukselê û stasyoneke metroyê navenda bajêr kirin. Her du teqînên yekem de ku li balafirxanaya Zaventem ya Brukselê çêbûn, 14 kesan jiyana xwe ji dest dan û heşt kes jî birîndar bûn. Her wiha di êrîşa duyem de li stasyona Maelbeek ku nêzîkî avaya Yekitiya Ewropayê ya li Brukselê ye, teqînek din qewimî û di encamê de 20 kes hatin kuştin û zêdetirî sed kesan jî birîndar bûn. Berpirsa siyaseta derve ya Ewropayê Federica Mogherini dema ku di konferanseke rojnamevanî de ya hevbeş li gel Wezîrê Derve yê Urdunê Nasir Cevde de ser teqînên Brukselê diaxift, giriya û nekarî berdewamî baxaftina xwe bide. 22 Adarê berpirsa siyaseta derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini ku bi serdanekê li welatê Ewropayê ye li gel Wezîrê Derve yê Urdunê Nasir Cevde hevdîtin kir û her du aliyan beşdarî konferansek rojnamevanî ya hevbeş kirin. Mogherini di vê konferansa rojnamevaniyê de ragihand, Ev peyama ku ji emanê ve tê, peyama Îslamekê ye ku aşitî, diyalog û alîkariyê dixwaze, tişta ku niha me pêwîstî pê heye hem deverê hem jî Ewropayê. Mogherini ku dixwast di bersîva pirsyara rojnamevanekê de ser teqînên Brukselê biaxive, nekarî xwe bigire û her ji ber vê jî dawî bi konferansa rojnamevaniyê anî. Derket holê ku du encamdarên teqînên paytexta Belcîka Brukselê xelqê vî bajarî û birayên hev bûne. Polîsê Belcîkayê nasnamaya encamdarên teqînên 22 Adarê yên Brukselê eşkere kir. Li gorî agahiyên polîs yek ji teqînên balafirgehê û teqîna stasyona metroyê xwekujî bûne û encamdarên van teqînan jî birayên hev bûne. Navê yekî Xalid û navê yê din jî Îbrahîm bûye, her du jî li Brukselê ji dayik bûne. Polîs diyar kiriye ku navê terorîstê din jî Necim El Eşrewî ye lê kariye piştî teqînan bireve û nayê zanîn çûye kî derê. Lê rojnama Almanî ya Bild ragihandiye ku El Eşrewî derbazî Almanya bûye. Di encama her sê teqînên li Brukselê de 34 kes hatibûn kuştin û devdevî 200 kes jî birîndar bûn. Her wiha demek kurt pişt teqînan DAIŞ'ê ragihand ku teqînên Brukselê ji aliyê endamên vê ve hatine kirin. Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniya xwe de ragihand, Serê sibehê roja Sêşemê 22 Adara sala 2016 di encama çend bûyarên terorîstî li bajarê Bruksel yê paytexta Belçîkayê hejmareke zêde ya welatiyên bê tawan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek jî birîndar bûne. Em gelek tundî van bûyarên kirêt şermezar dikin ku jiyana xelkê kirine armanc. Bi vê boneyê xemgîn ve em serxweşî li gel hikûmeta Belçîka û kes û karê qurbaniyan dikin û hêviya zû başbûnê jî birîndaran re dixwazin. Di beşeke din ya daxuyaniyê de tê gotin, Gelê Kurdistanê ku bi xwe di eniya yekem ya şerê li dijî terorîstan de ye, gelek bi başî ji gef, şûnvar û hovîtiya terorê fehm dike û xwe bi hevxemê gelê Belçîkayê dizane. Serokatiya Herêmê wiha dibêje, Bûyarên terorîstî yên bajarê Brukselê zengila metirsiyê ye bo cîhanê û wê yekê îsbat dikin ku teror sînor nas nake û gef e bo hemû mirovayê. Her ji ber vê jî rûbirûbûna wê û jinavbirina terorê pêwîstî bi hevlên cidî û hemû alî û yekgirtina civaka navdewletî heye. Endamê Destaya Serokatiya PKK Murad Karayirliyan ragihand, ev girtiyên PKK yên vê dawiyê ji girtîgeha Amedê reviyabûn, gihîştina kampên PKK yên Başûrê Kurdistanê. Karayirlan her wiha teqînên Brukselê jî şermezar kir û got, Eger Erdogan pêşiya DAIŞ'ê negire DAIŞ dê tevaya Ewropayê bide ber xwe. Wî rayedarê PKK her wiha eşkere kir, ev girtiyên PKK yên ku pêncî wê mehê ji girtîgehê Amedê reviyabûn bi silametî gihîştina kampên PKK yên Başûrê Kurdistanê. Li ser şer û aloziyên Bakurê Kurdistanê jî Murad Karaylan got, Yekane kilîta vekirina vê girêkê Rêber Apo ye. Helbet tu berpirsyartiya wî di şerê de hate tune çimkî biryara şer ji alî me ve hatiye dayîn. Lê eger şertên jiyana wî bên başkirin dikare vî şertî bi dawî bîne. Artêşa Iraqê li başûrê Rojavayê Mexmûrê balîkariya hêzên Pêşmerge û hêzên hevpeyman dest bi êrîşê kir. Serê sibe 24 Adarê êrîşa ji alî artêşa Iraqê ya bi alîkariya hêzên Pêşmerge û balafirên hêzên hevpeyman ve ser başûrê Rojavayê Mexmûrê dest pê kir. Di gava yekem de para Geyarê ku dikeve navbera Mexmûr û bajarokê Geyareyê ser parêzgeha Nînova derbas kirin. Gor zanyariyan êrîş li ser gundê Kermirdî, Kudîle, Mehanî û Serab Cebir hate kirin û gundên Kermerdî û Kudîle bê ku berevaniyek hebe ji dest DAIŞ'ê hatin standin. Şer hîn berdewam e. Fermandeya Operasyonên Hevbeş ji 24 Adarê operasyona rizgarkirina Mûsilê ragihand ku tê de hatiye gotin, Hêzên operasyonên rizgarkirina Mûsilê dê ji sê aliyan êrîşê birin ser bajarê Mûsilê. Daxuyaniyê de jî hatiye gotin ku gundên Nesir, Kezîle, Gimendî û Xirbedanêş hatine rizgarkirin û alaya Iraqê li van hatiye bilindkirin û du otomobîlên bombekirî teqandine û berdewam pêş ve diçin. Di sala 2014 de artêşa Iraqê bê şer Mûsilê re destî çekdarên DAIŞ'ê kir. Piştî ku DAIŞ'ê bajarê Mûsilê dagîr kir, çend kiryarên dijî mirovatiyê û komkujî li Mûsilê kirin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Mark Toner careke din tekez kir ku PKK û YPG du rêxistinên ji nav cuda ne û got ku li Bakurê Sûriyeyê dê hevkariya wan li gel YPG berdewam be. Li Washingtonê civîneke çapemeniyê de Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Mark Toner li ser pirsa hûn PYD rêxistineke çawa dibînin got, Di siyaseta wan de ye ku PKK rêxistineke terorê ya biyanî ye, tu guhertin çi nebûye, lê PYD rêxistineke cuda ye. Toner da zanîn ku wek gelek komê din yê şerê DAIŞ'ê dikin, ev li Bakurê Sûriyeyê bi PYD an jî YPG kar dikin û ev karê hevbeş jî dê berdewam be. Toner diyar kir ku li gel hevkariya PYD dikin jî lê di navbera wan de nêrînên cuda hene. Her wiha got, ev piştgiriya vê hevldana PYD ya nîv xwesereyê jî nakin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê got ku ev nîgeraniya Tirkiyeyê jî fehm dikin lê li gor wan PKK û PYD du rêxistinên şev cuda ne. Daxuyaniya Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê demekî daye ku 31 meha Adarê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan serdana Amerîkayê bike. Deng û behsên cîhanê. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov ragihand, Tirkiye bi sebeba têkoşîna li dijî DAIŞ'ê Kurdan ditepsîne. Li gor nûçeyê Reutersê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov hefteya borî li Moskowê piştî hevdîtina li gel Wezîrê Derve yê Almanya Frank Walter Steinmeier konferansa rojnamevaniyê de ragihand, Enqere li hember têkoşîna Kurdan dijî DAIŞ'ê dibe rêgir û astengiyan derdixe. Lavrov car din amajeya bazirganiya petrolê li ser sînorê navbera Sûriyê û Tirkiyeyê kir û da xuyakirin, piştî destpêkirina operasyonên ezmanî yên Rûsya li Sûriyê, trafîka bazirganiya petrolê li ser sînorê Sûriyê-Tirkiyê gelek kêm bûye. Lavrov her wiha got, Pêwîst e bazirganiya petrolê ya li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyeyê were rawestandin û hemû biryarên Encûmena Asayîşa Navdewletî yên di vê navberê de temamî bên cîbicîbkirin. Sergî Lavrov her wiha daxwaz kir ku derbasbûna terorîstan ji sînorê Tirkiyeyê bi nav Sûriyeyê jî were sekinandin. Lavrov behsa gotûbêjên Jenêvayê yên bo çareserkirina krîza Sûriyê kir û da xuyakirin, tevdîtina bi Wezîrê Derve yê Almanyayê de behsa tevlibûna Kurdan di gotûbêjan de û pêwîstiya pêvajoyeke berfireh hat kirin. Nûnera Pêwendiyên Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini ragihand ku divê şerê li Sûriyê bi dawî were. Der barê vê mijarê de Nûnera Pêwendiyên Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini di kongreyeke rojnamevanî de li gel nûnerê Neteweyên Yekbûyî taybet bo Sûriyê Stephen de Mistura wiha got, Pênaberên Sûriyê bi zûtirîn dem dixwazin vegerin welatê xwe, lema dibê şerê li vî welatî bi dawî were. Mogherini da zanîn ku pêwîst e agirbesta li Sûriyê bidome û proseya gihandina alîkariyên mirovî bo navçeyên dorpêçkirî berfiretir bibe. Ji aliyê xwe ve jî nûnerê Neteweyên Yekbûyî Stephen de Mistura eşkere kir û got ku giringiya çareserkirina krîza Sûriyê ne ji giringiya ji navbirina terorê kêmtir e. Agirbesta li Sûriyê di 27 meha borî de dest pê kiriye, her wiha proseya alîkariyên mirovî jî li wî welatî berdewam e, lê heta niha aliyên krîzê negihîştine tu çareseriyeke siyasî. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry bi seredanekê gihîşte Moskowê û li gel Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov û Serokê Rûsyê Vladimir Putin civiya. Çarşemê 23 Adarê çerçoveya seredaneke plankirî bo Rûsyayê de Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry gihîşt bajarê Moskowê. Hat pêşbînîkirin ku di hevdîtinên navbera Kerry û Lavrov de pêşhatinên herî dawîn yên danûstandinên Jenêv Sisên yên navbera hikûmet û dijberiya Sûriyê de hatin gotûbêjkirin. Li gor zanyariyên berdest, danûstandinên Jenêvê di navbera her du aliyên hikûmet û dijberiya Sûriyê de rastî astengiyên mezin hatine û bo rêvekirin ber berdewamiya danûstandinan pêwîstî bi destberdana Amerîka û Rûsyayê de ku pêvajoya niha têk neçe. Ji bilî hevdîtinên gel Lavrov, Kerry li gel Serokê Rûsyê Vladimir Putin jî civiya û dereqa krîza Sûriyê pê re gotûbêj kir. Di hevdîtinê de Kerry hewl da Putin ku nema piştgiriya rejîma Beşar Esed neke û destek bide hewlên qedandina desthilata wî li Sûriyê. Destpêka hevdîtinê de Putin pesna Kerry da û ji wî re spas kir ku Amerîka bûye navkarê agirbestê li Sûriyê ku ev pênc sal in bûye qada şerekî dijwar. Kerry jî pesna rêkeftina sekinandina neyartiyan da û bi erênî ser rewşa erdê peyivî û ku bi vê agirbestê baştir bûya. Wî got divê bi zavên wan berdewam bin ku çareseriyeke mayînde Sûriyeyê de bê dîtin. Holandayê konsulxanaya xwe li bajarê Stenbolê ya Tirkiyeyê girt û hişyarî da welatiyên xwe yên li Tirkiyeyê ku agadarî xwe bin. Holandayê biryar da konsulxanaya gihîştî ya xwe li bajarê Stenbolê ya Tirkiyeyê bigire. Li gor agahiyan daxistina konsulxanaya Holanda ya li Stenbolê ji ber egerên êrîşên terorîstî û bi awayeke demkî ye. Avahiya konsulxanaya gihîştî ya Holanda li Stenbolê nêzîkî heman cî ye ku roja şemê ya vê hefteyê 19 Adarê teqînek xwekujî li vir hat pêkanîn ku di encamê de bi kesê xwekuj ve pênc kesan jiyana xwe ji dest dan. Wezîrê Derve yê Holandayê Bert Koenders daxuyaniyekê de ragihand, Parastina jiyana karmendên min û kesên serdana konsulxanaya me dikin pêşiya hemû erkên me ye. Bert Koenders her wiha daxuya kirin, Em nikarin çi hûrgiliyên din derbarê wê gefê û çavkaniya van zanyariyên ku li ser êrîşê gihîştiye me eşkere bikin. Sêşemî 22 Adarê jî hêzên ewlehiyê yên Tirkiyeyê bi hevrêzî li gel dezgeya asayîşê ya Almanyayê sê zilam bi gumana hevldan bo pêkanîna êrîşeke din li Stenbolê girtin. Ajansa Nûçeyên ya Dogan ya Tirkiyeyê jî derbarê van her sê kesan de belav kir ku wan dixwast êrîşî konsulxaneya Almanyayê û xwendingeha Almanyayê li Stenbolê bikin û wan biteqînin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên nanetewî. Careke din hefteya tê di dê adarê dîsa li ser wê navnîşanê bencama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bên. Bernama nûçeyên ya radyoya Erya Teze Bêlas Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiyatê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.